Xwedê gotî vê cemaetê ez bûm birê xwe. Hûn du hezrayê hev bûn, hûn cîranê hev bûn, hûn gundiyê hev bûn. We berê ser hev de hûn êşiyan êşiyan in. We alî hev kirinin di di gelek îşa de, di gelek kara de we destê xwe dane hev, we bi hev re kar kirinin, we bi hev re îş kirinin. Di nava malê de jî, di nava zarok û bav de, di nava mêr û jin de şer û pevçûn derdiketin. We jî navbêna we de hûn birayê hev bûn, şer û pevçûnê derket navbêna we de. We elhemdulillah Xwedê ji we razî be, we xwe da ber sulhê û va îro em hatine ji bo vî hawî vê kêfxweşiya han we li me par kir, Xwedê ji we razî be. Xwedê alemê me kişa îsleh bike û Xwedê ji we kişa razî be. Di serî de kekê Şewket û hevalê xwe ê dî re ev xeyreta han kir û Xwedê ji wan razî be. Xwedê alemê ji dernegan re razî be. Û Xwedê alemê ji îlbaşxanê me yê Êzidî jî ji wî û tevî ilçe başxanê wan tev de hatine heta vê derê ji Mêrdîn heta vê derê hatine zehmetî wî Xwedê ji wan razî be. Xwedê xêra wan bişa qebûl bike. Sênê Remezan ew jî Xwedê jê razî be ew jî teyrekî sûhê Xwedê xêra wî qebûl bike. Xwedê ji we bişa razî be. Ana wellahî Pêxember, Pêxemberê Xweda silama Xweda ser ruhê me jê feda be, dinya germ ez naxwazim ev wezê zêde dirêj bikim. Pêxemberê Xweda hedîsek a li ser gemiya cemiyetê dibêje. Divê hûnê di gemiyê de însan tiştê di gemiyê de be û halê gemiyê di cihê gemiyê de hevdu parê kiribe û yek bibêje ji bê wela madebay îhtîyaca min avê heye hewce heye ez herim jor ez hîn avê bînim. Wî cihê be ez di binî de min ema li vê dirê ez ê ji xwe para xwe qul bikim û ez ê ava xwe ji vê derê bi rehetî tedarî bikim. Divê wextê ê dinê jî musaadê bidinê. Wextê jêr ne bimane, ji vê xerabiya wê re ne bimane. Divê wê gemiyê xur bike, avê bê hundirê gemiyê, ew ê ehlê gemiyê bikişî hema. Ayşe ji ber vî awayî gerek em di xerabiyê de em bibin maneyê hev. Di qenciyê de em alîkariya hev bikin. Çunkî Pêxemberê Xweda selama Xweda ser ruhê me jê feda be, divê sehabiya re gotî gotiye, Birayê we zalim bi jî, mezlûm bi jî alîkariya bikin. Divê ya Resûlullah birayê me mezlûm be, em zanin em ê bi çavî alîkariya wî bikin, lê belê zalim be em ê çawa bikin? Em ê çawa alîkariya zalim bikin? Divê ji zulma wî re bibe mane, bila zulmê neke. Jê re bibin engel, bila mane be ji bo ku zulmê neke. Çimkî ew zulmê bike ew ê her cehenemê. Wextê derketin em pişt bûn birayê derbas bû, ama bira seyda û devê derî bisekinin. Bira em kes nefiltin, em pişt bê Olur mu?